تۆپبارانکردنا تاخا شێخ مەقسوود یا حەلەبێ کۆپرانیان شتەجیەوێ کوردن ji aliyê grûpên İslamî ve berdewam e. û niha beriya Tirkmanî jî tevlîwan grûpên İslamî ji bo êrîşan li ser taxa Şêx Meqsûd bûye. Rawangeha Sûriyayê ya mafê mirovan ragihand ku vîdyoya gihiştiye destê wê ku tê de grûpeke çekdar topxaneyên sor amade dikin. Li ser wan topxaneyan alên sor bilindkiriye ku li ser nivîsiye beriya Tirkmanên Sûriyayê. Li gorî wê rawangehê ku topên wan çekdaran li ser bi rengê zer ve nivîsandîne tolhildan ji bo birayên xwînê yên ku li İstanbolê şehîd bûne. Her wiha tolhildan ji bo birayên xwînê yên ku li Enqerayê şehîd bûne. Bi zimanê Tirkî ku bi wan topan taxa Şêx Meqsûd armanc dikin. Ji aliyekî din ve balafirên rejîmê bingehên grûpên İslamî yên ku êrîşî taxa Şêx Meqsûd ya Helebê kopraniya nişteciyê wê Kurdin dikin, bombebaran dikin. Hata ragihandin ku ji şeva bûrî ve bê rawestandin balafirên rejîmê pêgehên grûpên İslamî li derdora taxa Şêx Meqsûd armanc dikin bi balafiran û topxaneyên giran. Naxasim navçeya Bakurê Şêx Meqsûd û Riya Kastelo. Li gorî welatiyan taxa Şêx Meqsûd ku hîn ew tax dorpêçkiriye û hemû rê girtîne. Tenê riyadnavbera Şêx Meqsûd û taxên dibin kontrola rejîmê de vekiriye. Ev e demeke taxa Şêx Meqsûd ji aliyê grûpên İslamî ve tê topbarankirin û bi dehan sivîl jiyana xwe ji dest didin. Tevî got gelek rêkeftin di navbera çekdarên YPG û yên İslamî hatine îmzekirin.